Navendî û her wiha rêveberiyên me yên din, yên navçeyên din, hevalên me yên hêja, baskê jin û ciwanan û rêveberên wan yên navendî û endamên wan yên hêja, parlamenterên hêja, her wiha endamên hêja yên kabîneya me û hevalên min yên hêja yên rêhevalên min yên vê dozê, ez ji dil û can bi hezkirin û bi rêz we silav dikim. Ji ber ku tev li vê civînê bûne yek bi yek ez spasiyên xwe pêşkêşî we dikim ku eva weke civînên xwe yên şêwirî û nirxandinê yên AK Partiyê û civîna 32yemîn ku tên hatê lidarxistin ez bi xwe gelek pê keyfxweş im. Ev civîna me ya şêwiriyê ji bona miletê me û ji bo demokrasiya me ez dibêjim ku bila xêrê bîne û ez vê yekê ji Xwedayê xwe dixwazim. Li vir ji vir bo 81 parêzgehên me û li 921 navçeyên me hemûyan ji bo bihêzkirina AK Partiyê û parastina pêgeha AK Partiyê li ser asta giştî Tirkiyê û ez spasiyên xwe pêşkêşî wan hemû hevalên xwe dikim ku yên ku di nava xebat û çalakiyan de ne. Bi heman awayî li derveyî welat jî ew endamên me yên ku bi serfirazî nûnertiya me dikin û dilê wan li gel me ye, ez silavên xwe ji wan re jî pêşkêş dikim. Sedsala ji bo hemû birayên me yên ku sedsala Tirkiyê weke sedsala xwe dibînin, ji bona kedkarên partiya me û ji bona baskên jin û ciwanan ji navenda giştî heta nûnerên tax û meheleyan ez ez spasiyên xwe pêşkêşî wan hemû hevalên xwe yên vê dozê dikim. Bi hurmet ez silavên xwe pêşkêşî wan dikim. Spasiyên xwe pêşkêşî wan kesan her birayekê xwe dikim ku dilê xwe li gel vê doza me ye û ez dibêjim bila Xwedê vê danûstandina me her bidomînê. Bi vê wesîleyê re hevalên min yên vê dawayê û vê dozê û di heman demê de şêwirmendê min Yiğit Bulut koça dawiyê kir û emrê Xwedê kir, îro hûn jî dizanin bi hêviya Xwedê wê li goristana Karacaahmet îro bê veşartin. Li li Fakulteya Îlahiyatê ya li Zanîngeha Marmarayê wê nimêja cenaze bê kirin û piştre jî wê bê veşartin. Lê niha em li vir li Qizilcahamamê ku di nava civîneke şêwiriyê de nin em nikarim beşdarî wê rêwresmê bibim. Lê endamên me û rêxistina me wê li wir beşdarî wê rêwresmê bibin. Û nexweşiyeke wê ya giran hebû, ji ber wê nexweşiya xwe jî bi xwe li nexweşxanê dema ku ez çûme serdana wî, bi rastî jî di rewşeke gelek giran de bû. Lê belê her tim em vê yekê dibêjin ku li ser qederê qedereke din heye. Û min dît ku hinekê bi sebr e, min dît ku dixwest dixwest ku xwe teslîm bike. Bila Xwedê hemû gunehê wî efû bike û bila mekanê wî cennet be. Bi hev re em fatihayekê ji bo ruhê wî bixwînin û em erka xwe cîbicî bikin. Birayên min yên hêja di dema vê rêwîtiya xizmetê de ew ên ku ji ji me cuda bûne û koça dawiyê kirine ez rehma Xwedê ji bo wan dixwazim. Hûn dizanin ku şeş roj beriya niha 12 zarokên vî welatî û 12 lehengê xwe me weke şehîd dan. Weke milet dilê me hemûyan şewitî. Di destpêka gotara xwe de careke din dibêjim ku di dema lêgerînên li navçeya Pençe-Kilîdê li şikeftekê de ewa leşkerên me yên ku rastî gaza mêtanê hatibûn û canê xwe ji dest dabûn, ez ji rehma Xwedê ji bo wan dixwazim û ji bona kesûkarên wan jî sebrê dixwazim. Ew li cem Xwedê. Piştî piştî pileya yekem weke meqama duyem û pileya duyem ku pileya şehîdbûnê ye bi wê têne pênase kirin. Û ji hemûyan jî Xwedê razî bê, bila Xwedê bi rehma xwe wana dorpêç bike, mekanê wan înşallah dê bibe beheşt. Birayên min yên hêja li gel van hemû yekan duh her weke ku hûn dizanin di van demên dawiyê de yek ji wan bûyerên herî herî şermezar yên dîrokê de çêbû ku ew jî qirkirina Şeprinîzayê bû û salvegera wê bû sîh sal beriya niha birayên me rastî wê êşa mezin hatin her weke milet ku duh jî em wisa bûn îro jî heman êşê em parve dikin û di dilê xwe de em hîs dikin. Her her goreke komî ya ku tê derxistin û her şehîdeke ku diçe mekanê xwe yê esasî bi rastî wan rojên tarî û reş dîsa dixe bîra me. Em weke Tirkiye careke din ji bona êşên wiha nêne jiyankirin di bin her şert û mercan de di her demekî de ku pêwîstiya wan pê hebe, Ji bo birayên em ê piştevaniya Bosnayê û birayên xwe yên Boşnaqî bikin. Beriya ku koça dawiyê bikê, Elî Yahya ku me soz dabî wî berî ku koça dawiyê bikê, heta niha em li ser soza xwe rawestiyane û bi hêviya Xwedê îro şûnda jî em ê emaneta wî her biparêzin. Dema ku min serdan kir, gotibû ku ev axane emanetê we ne. Digot ku ev der ev der weke zarokên Fatihan in. Lewma weke weke ewladê Fatih lazim e hûn xwedî li van axan derbikevin. Ji wê demê heya niha em vê erka xwe cîbicî dikin. Bi rêka vê civîna me ya bi wate li pêşiya welatên rojavayî 8372 şehîdên me yên ku bi awayekî hovane hatine kuştin ez bi rehmet bi bîr tînim. Her wiha her weke birayên me yên Boşnaqî li pêşiya cîhana şaristaniyê 22 meh in ku 22 meh in ku xelkê Xezzeyê tê qirkirin û em ji vir duayên xwe pêşkêşî wan jî dikin û û em wê têkoşîna wan ya li hemberê zulm û dagirkeriyê silav dikin û em ji wan re tekez dikin ku em ê her piştevanên wan bin. Hevalên min yên hêja û yên vê dozê, di siyaseta Tirkiyê de ev civîna me ya şêwirmendiyê ku êdî bûye weke marke, em niha îro 32yemîn civînê encam didin. Ew jî bi hêza milet, bi hêza gel ku bi dirûşma rêbertiyeke ku lîdertiyeke ku sinûran derbas dike hatiye lidarxistin. Îro di civînên xwe yên ku em ê encam bidin ji ewlekariyê heta geşepêdanê, ji aboriyê heta siyasetê di bin sernavên cuda cuda de wê danûstandin û şêwirî çêbibe. Ji bo di ew ew babet ji bilî wan babetên ku rojeva xelkê me û cîhanê temam dagirtine, hindek mijarên girîng yên ku jiyana xelkê me ve girêdayî ye em ê gotûbêj bikin di nava van her du rojan de. Taybetmendiya esasî ya vê civîna me ew e ku eqleke hevbeş bi xwe re derdixe holê. Hemû hevalên me yên ku beşdarî vê civînê dibin, Di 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 şûngeheke demokratîk de ku rêzgirtin lê hebe wê nêrînên xwe bînin ser ziman û wê pêşniyarên xwe û rexneyên xwe pêşkêş bikin û bi hêviya Xwedê bi vî awayî jî ronahiya heqîqetê wê derbikeve holê. Her tim ez vê yekê dibêjim ku AK Partî ku çandeke xwe ya şêwiriyê heye, partiyeke siyasî ya wisa ne ku êdî tê de bûye kultur û çand. Û hel ji roja damezrandinê heya niha me karên xwe bi eqlê hevbeş, bi guhdarkirina gotinên xelkê û bi şêwiriya li gel xelkê me re bi rê ve birine. Berî ku hesab li me bê pirsîn me gotiye ku bi xwe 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 bixine bin lêpirsînê û ev yek ji xwe re weke rênimayeke esasî me hilbijart. Her tim me Me karê baştir, karê rêkûpêktir, xizmeteke baştir ji xwe re weke hewla esasî destnîşan kiriye. Me nêrînên cuda weke dewlemendî dît, rexneyên avaker me weke çirayeke ronîkirina rêka xwe me dît. Ev tişt rastiyek e ku şêwirîkirin tenê ji bona bidestxistina eqlê hevbeş nîne, di heman demê de bereketê bi xwe re tîne û hevgirtinê pêş dixe û têgihîştinê bihêztir dike û asûya mirovan berfirehtir dike û di navbera kadroyan de ew xwespartina hevdu piştevaniyê jî bihêztir dike. Ku 32yemîn civîna xwe jî em îro bi vê feraset û têgihîştinê li dar dixin. Ev civîna me ya şêwiriyê her weke yên beriya niha weke weke derfeteke ku em balê dikişîne ser xwe û pêdaçûnê di karên xwe de dikin û û em Em weke zemînekê dibînin ku wêneyên xwe bi şêwazekî gelek hestiyar digirin ka bizanin çi çi ye. Tiştên ku di nava dilê we de heye, ez dibêjim ku ez ji we dixwazim ku hûn tişta di nava dilê xwe de bi aşkerayî bibêjin. Niha jî ji bo hemû hevalên xwe yên ku beşdar bûne, ji ber nêrînên wan û rexneyên wan ên avaker ji niha ve spasiyên xwe pêşkêş dikim. Hevalên min yên bi rûmet ên vê dozê, hemwelatiyên me yên hêja yên ku li ser ekrana niha li me temaşe dikin. 47 sal beriya niha di çardehê Tebaxa 1984 an de li navçeya Erûha Sêrtê û li navçeya Şemzînan ya Culemêrgê Rêxistina terorê çalakiya xwe ya yekem li dar xist. Di wê êrîşa terorî de me du leşkerên xwe weke şehîd dabûn. Sê hemwelatiyên me yên sivîl jî birîndar bûbûn. Ji wê rojê şûn de rêxistina cudaxwaz li dijî hêzên me yên ewlekariyê û li dijî sivîlan êrîş encam da. Nêzî 10,000 hêzên me yên ewlekariyê di rûbirûbûna terorê de şehîd bûne. Nêzî 50,000 hemwelatiyên me her ji ber bûyerên terorê canê xwe ji dest dane. Destpêkê ji bo şehîdên me, ji bo hemwelatiyên me yên ku canê xwe ji dest dane, careke din ez ji Xwedê rehmê dixwazim ji bo wan. Me ew ji bîr nekirine. Em ê wan ji bîr jî nekin. Welatê me bi hêviya Xwedê heta heta wê her hebe û wê ala me ya stêrk û heyv heta heta li esmanên me bi awayekî azad her wê biheje û li ba bibe. Ew ên ku axa welatê me bi xwîna xwe av dane û ala me bi xwîna xwe reng kirine ku şehîdên me bûne wê her tim taca serê me bin. Hevalên min yên hêja, gelê me yê hêja. Di sala 1984 an de piştî yekem çalakiya xwe, mixabin teror li Tirkiyeyê her roja ku çû zêdetir bilind bû. Ji wê rojê şûn de jî gelek hikûmet hatin çûn. Her yek ji wan got ku em ê vê terorê bi temamî ji holê rabikin. Lê teror ne li nav axên me û ne jî li wan welatên din ku ji xwe re kiribûne pêgeh nehate xilaskirin. Di vir de helbet helbet hindek siyasetên şaşiyên dewletê jî hebûn di vê yekê de. Ew Torosên Spî yek ji wan siyasetan bû. Ew ên ku kuştiyê wan ne diyar yek ji van tiştan bû. Zindana Diyarbekirê yek ji van hêmanan bû. Ew gundên ku hatine şewitandin, yên ku di mirovên ku di şevekê de hatine koçberkirin, yên ku li gel zarokên xwe li zindanê, ew dayikên ku nikaribûn li zindanê li gel zarokên xwe bi kurdî biaxivin, ew yek ji van siyasetên şaş bû. Bi wan rêbazên derveyî yasayan ve li şûna ku terorê xilas bikin, berovajî wê teror zêdetir kir, mezintir kir û û hindek amûr û zemîn dane rêxistina terorê ku bikaribe ji xwe re bikar bînê. Bedelê van şaşitiyan me hemûyan da. Ne tenê hêzên me yên ewlekariyê weke şehîd nehatine dayîn, tenê sivîlan canê xwe ji dest nedan. Di heman demê de Tirkiye ji ber van êrîşên terorê bû welateke nearam. Di warê aborî de bi qasî du trîlyon dolar zêdetir fatûrayek derket. Ji hemûyê jî girîngtir ew e ku rêxistina terorê li hemberê aramî û ewlekarî û yekîtî û yekrêziyê û biratiya welatê me gelek ziyan gihandinê û Di di piştî hilbijartinê sê Mijdara 2022 an şûnde dema ku em hatine ser desthilatê me mijara terorê li pir aliyan ve nirxand. Ji aliyekî ve ku em rûbirûyê terorê dibûn, li aliyê din ve jî ew hêman û betlaxa ku ji bo terorê dibû behane, dibû hecet me zuha kir. Rêxistina terorê Me ku di ku ji bo ku hemwelatiyên me nexe nava vê xefikê û milet ji hev cuda neke me tedbîr wergirtin. Me got ku bi hevrejiyan û yasayên biratiyê ji bona ku bêne cîbicîkirin me pêngavên gelek dîrokî avêtin. Li navxweyiya welat di mijara demokrasî û mafên mirovan de Di asta şoreşeke bêdeng de ku me reform encam didan, li derve jî me trafîkeke dîplomasiyê ya gelek zêde meşand. Li gel van hemû yekan me pîşesaziya xwe ya serbazî pêş xist. Bê ku em pişta xwe bidin derve, me çekên xwe yên rûbirûbûna terorê pêş xistin û çêkirin. Bi operasyonên li derveyî welat re me sinûrên xwe bi temamî kontrol kirin. Panzdehê Tîrmehê piştî ku ew darbeya xayînane hate encamdan, di destpêkê de FETO û di nava hêzên ewlekarî û hêzên leşkerî de me FETO ji hemû saziyên xwe paqij kir. Bi vî awayî jî ew xiyaneta di rûbirûbûna terorê de me ji holê rakir. Di van salên dawiyê de rêxistina terorê êdî hêza xwe ya çalakî û encamdanê bi temamî hate şikinandin. Ev çalakî, ew êrîş, çalakiyên rêxistina terorî ku ziyanê digihîne sivîlan me asteng kirin. Ew operasyonên me yên li saheya Iraqê û ew ew şoreşa heştê Kanûnê ya ku li Sûriyê hate encamdan di rûbirûbûna terorê de destê me gelek bihêztir kirin. Birêz Devlet Bahçelî ku hevpeymanê me yê serekî ye û bi bangawaziya wî re me me ji bo bicîkirina projeya xwe Tirkiyeya bê teror me hinek pêngov avêtin. Hêzên me yên ewlekariyê bi temamî di nava koordînasyonekê de kar kirin û hevahengiya wan hebû. Ev pencereya firsatê ya ku li pêşiya welatê me vebûbû ji bona ku em binirxînin me ev yek kir. Pêvajoyeke gelek hestiyar me birêve bir. Her weke ku tê zanîn, rêxistina terorî bi bangawaziya Îmraliyê kongreya xwe li dar xist û û ragihand ku xwe hilweşandiye. Duh jî rêxistinê ew biryara xwe got ku cî bi cî kiriye û û merasimeke taybet li dar xist û çekên xwe danîn. Hevalên min yên hêja, gelê me yê hêja. Duh duh ew beleya 47 salan ya terorê bi hêzniha Xwedê êdî ketiye pêvajoya bidawîbûnê. Tirkiye Tirkiye rûpeleke tije rondik û xwîn hema bibêjim ku ji duh de dest bi girtina wê rûpelê kiriye. Îro em ji bîr nekin ku rojeke nû ye. Îro di dîrokê de rûpeleke nû vebûye. Îro ji bo Tirkiyeya mezin, Tirkiyeya bihêz û û deriyên sedsala Tirkiyeya nû heta dawiyê vebûne. Bir kere burada şu hususun altını Li vir çizmek durumundayım. Ez neçar im ku vê mijarê jî bibêjim ku di sala 1984 an piştî çalakiya yekem, dewleta Komariya Tirkiyê ji bo bidawîkirina terorê serî li hemû rê û rêbazan daye. Mînakên wê yên cîhanê jî dema ku mirov lê dinêre ji bo ku bidawîkirina terorê ji bilî rûbirûbûna çekdarî hindek reformîl jî hatine ceribandin. Lê belê tu yek ji wana de nikarîbûne serkeftinê tomar bikin. Di van demên dawiyê de ew projeya me ya Tirkiyeya bê teror ez aşkera bibêjim weke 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 netîceya danûstandin, muzakere yan jî wergirtin û dayîna hindek tiştan de çênebûye. Lewma jî ji destpêkê heya niha em gelek hişyar bûn. Îro em hîn zêdetir hişyar in. Ya ku xwînê rawestînê û rûndikên dayikan bide sekinandin û êşan bide kêmkirin, biratiyê bihêz bike, hemû hewlên bi vî awayî em ê ji nêz ve bişopînin. Lê belê lê belê bila her kes ji vê yekê piştrast be ku rûmeta dewleta Tirkiyê xurûra wê em naxine bin lingê kesî. Em serê Tirkiyê tu caran nayne xwarê. Projeya xwe ya Tirkiyeya bê teror jî bi vê ferasetê em bi rê ve dibin. Di serî de jî pêwîst e hemû Tirkiye vê yekê bizanibe ku hevbeşê me yê hevpeymaniyê Serokê Giştî yê MHP'ê Birêz Devlet Bahçelî û kadroya wî Milliyetperestiya wan, welatparêziya wan û û evîna wan ya ji bo Tirkiyê mirov bixe bin lêpirsînê, hûn jî dizanin ku ne heqê kesekê û heddê kesê nîne. Bi heman awayî jî ji bo şexsê min û ji di derbarê kesên ku li vir in û ne li vir in ku netewperestiya û miletperweriya welatparêziya vê xelkê vê derê tu kes nikare bixe ber lêpirsînê û eva heddê kesê jî nîne û heqê kesê jî nîne. Kardeşlerim, Birayên min yên hêja, me li gel Birêz Bahçelî û kadroyên wî ji bona Tirkiyeya bê teror canê xwe, xwîna xwe, hemû ezmûna xwe, hemû heyata xwe û jiyana xwe me xiste holê. Me tişte ti ka di nava karekê de nebûne ku di xêra welatê me de nebûbê. Û em nabin jî. Îro jî feraset û têgihîştina me, siyaseta me, rêka me, hewla me tenê û tenê ji bo xêra Tirkiyê ye. Tişta ku her hewleke ku ji bo ji bo xêra Tirkiyê ye, em ê her tim li rêza pêşiyê bin, hûn ê her tim me li rêza pêşiyê bibînin. Tişta ku her hewleke ku ne di xêr û berjewendiya Tirkiyê de be, hûn ê bibînin ku her tim em li beramberî wê ne û li dijî wê û li rêzên pêşiyê ne. Em baş dizanin ka em çi dikin. Bila kes netirsê. Kes bila dudil nebe. Kes bila nekeve nava tirs û fikaran. Bila di zihnê tu kesê de pirs çê nebin. Em çi bikin ji bo Tirkiyê em dikin. Em çi dikin em ji bo miletê xwe dikin, em ji bona pêşeroja xwe dikin û ji bona azadiya xwe em dikin. Birayên min yên hêja, îro hinek rastiyan pê em neçar in ku hinek tiştan aşkera biaxivîn. Lê binêrin, teror ji destpêkê heya niha Li gel dijberên xwe jî bû sektorek û ji xwe re sîstemek çêkir weke ekosîstem. Ji çalakiyên terorî ew ê yên ku yên ku alîgirên terorê qasî sûc jê wergirtin, kesên dijberê terorê jî sûc jê werdigirtin. Ewana xelk istismar kirin û nearamî geş kirin û pêş xistin. Ji êrîşên terorê ji xwe re rant peyda kirin û hewla vê yekê dan. Ew jî niha îr di van rojan de xwe aşkera dikin. Ku teror niha bi dawî dibe, herî zêde ew aciz û nerehet kirine. Ji ber ku deriyên rantî û berjewendiyê êdî têne girtin. Êdî berjewendiyên wan ziyanê dibînin. Êdî lîstûkên ku ava kirine xirab dibin, ji ber ku ew lîstûka di destê xwe de ji dest didin. Û ji bona şêlûkirina rewşê û ji bona tarîkirina zihna mirovan di nava hewlekê gelek zêde de ne. Pêwîst e miletê me vê yekê bibînê. Vana bibînê û bi qasî ku bibînin wê ew qas em ê bihêz bibin. Bila vê yekê ji bîr nekin. Dibêjin ku em netewperwer in, ma ne? Dibêjin em welatparêz in, ma ne? Dibêjin ku teror xilas dibe, keyfxweş dibin. Êdî kêfxweş nabin. Bi niyetxwendinê û bi xeyalçêkirinê û bi pêşxistina teoriyên komployê ve û bi belavkirina tirsê re û bi aşkera direwkirinê re dixwazin ku keyfxweşiya xelkê tarî bikin û hêviyê wan yên ku şîn bûne bi dawî bikin. Çi dikin bila bikin wê teror bi dawî bibe, ew ê bibînin û ew hemû jî wê bêkar bimînin. Îro dema ku teror bi dawî dibe, êdî îstismara terorê jî bi dawî dibe. Miletê me pêwîst e ku van qehremanên sexte bibîne û ev jî daxwaziya me ya sereke ye îro ku wan bibînin. Belê, di zihna tu kesê de bila êdî tu pirs nemînin. Em weke hikûmet, weke kadrên AK Partiyê têkoşîna me ya 23 salan û zextên me yên li navxwe û li derve û di encama hewlên me de em ketine ser rêkekê û ke û êdî encam tê wergirtin. Tirkiye qezenc kiriye, miletê min qezenc kiriye. Tirk, Kurd, Ereb bi giştî 86 milyon. Her hemwelatiyeke me qezenc kiriye. Ez dîsan bi girîngî dibêjim ku bi yekrêziya me û yekitiya me û welatê me û dewleta me û û li hemberî miletê me û dewleta me û aramiya me û rûmet û gurûr li hemberî gurûr û rûmeta dewleta me tu hewlan de em cih nagirin û em di nava wê de kar nakin û û tu caran jî em rê nadine hewlên bi vî awayî. Dewleta Komariya Tirkiyê li ser lingê xwe ye û rast rawestiyaye û dewleta me îro li gorî duh îro gelek bihêztir e û gelek mezintir e û gelek xurûrlîtir û gelek bi rûmettir e û ji hemûyê jî girîngtir ji bona pêşeroja xwe li gorî duh gelek bihêvîtir e. Spas ji bo Xwedê ku ew kevanûka 41 salan êdî tê girtin. Ew ew dîwarê terorê di navara di navbera xelkê me de hatibû çêkirin êdî tê xirabkirin. Bêlin ku dudil bibin û bitirsin. Her hemwelatiyeke vî welatê me pêwîst e ji vê wêneyê dilxweş bibe, ji xwe re cejnê bigêre û her kolan û her her cadeyek û her maleke vî welatê me pêwîst e bi ala me ya stêrk û hêv bê xemilandin. Hevalên min yên hêja yên vê rêkê, miletê me yê hêja. Em em weke miletek nînin ku ti duh hatibine ser dika dîrokê. Hem li di nava demê de û hem li ser zemîn jî me meşeke dirêj encam daye. Tirkan ku ji. Bi navê Îskît û Sakayan berî berî mîladê ji sedsala heştan heya niha em dizanin ku li ser dika dîrokê ne. Di şerê sala 750 an de şerê Talasê de Tirk bi qefle û qefle bi Îslamê re hevdû nas kirin û bûne xwedî wê şerefê ku bibine misilman. Ji wê demê heya niha dema ku bibêje Tirk, misilman têne bîra mirovan, dema ku bibêje misilman jî herî zêde Tirk têne bîra mirovan. Ji Mekkeya Mukerrem heya piştî Mekkeyê û Medîneyê ji Semerqantê û Rayê û li Mervê û li Esfehanê û Tebrîzê û li Heratê û li Diyarbekirê û Konyayê û Bursayê û Stenbolê û Enqerê û gelekên din bûne bûne navendên Tirkan û Misilmanan yên ilm û zanist û hunerê û bûne navendên dewletê. Artêşên Selçûqiyan heta Bexdadê, Şamê û heya ku gihîştine Malazgirê, li wir li gel birayên xwe yên Kurd, li gel birayên xwe yên Ereb hatine cem hev û bûne yek. Serkeftina Melezgirê, fetihkirina Qudsê, fetihkirina Stenbolê, parastina Çeneqelê û şerê rizgariyê bi Kurd û Tirk û Ereb û gelek gelên din yên misilman tê de beşdar bûn, şerê wan yên hevbeş bûne û serkeftinê wan yên hevbeş bûne. Ew çîrokên 1001 şevî yên Bexdadê Kurd û Tirk û Ereban ava kirine. Li Qudisê di bin fermandariya Selaheddînê Eyûbî de Kurd û Tirk û Ereban cih girtin û bi hev re fetih kirin. Şam bajarê me yê hevbeş e. Diyarbekir bajarê me yê hevbeş e. Mardîn, Mûsil, Kerkûk û Silêmanî û Erbîl, Heleb, Hatay û Stenbol û Enqere bajarên me yên hevbeş in. Em weke Tirk, weke Kurd, Ereb ku dema em bûne hevpeyman, bayê hespên me ji deryaya Çînê heta Adriyatîkê xwe re hênikahî dibir. Vê yekê ji bîr nekin ku ji bilindbûna hespên me li vê erdnigariyê aramî belav dibû. Ji şîngeşînga dengê şûran li vê navçeyê aramî peyda bû. Dema ku pêwîst bû me şûrên xwe ji cihê wan derdixistin û me milê xwe dida milê hevdu me şer dikir. Dema ku pêwîst jî bû me bi xencerên xwe pariyeke nan me kire sê parçe û dema ku pêwîst jî bû me şûr û xencerên xwe kirine cihê wan û me qelemên xwe derxistin û me li ser erdê û li ser esman jî me û herwiha li ser dilê hevdu me nivîsand La îlahe îllallah û Mihemed Resûlullah û ew xet û nivîs me bi hev re nivîsand. Veken li rûpelên dîrokê binêrin. Dema ku em hevpeyman bûn, hespên me û şûrên me û mertalên me û û hewarên me û li pêşiya tekbîrên me tu kesê nikaribû xwe bigire. Dema ku em dibûne hevpeyman, bi şaristaniya xwe, bi hunera xwe û bi zanista xwe û bi asta xwe ya aramiyê re Tu kesê nikaribû ku rikberiyê bike. Weke Tirk, Kurd, Ereb eger ku em li cem hevdû bin, dema ku li gel hev bin û yek bin û bi hev re bin. Wê demê Tirk heye, Kurd heye û Ereb jî heye. Dema ku ji hev cuda jî dibin, dema ku parçe dibin, dema ku ji hevdu dûr dikevin jî dizanin ku şikestanîn heye, ziyandîtin heye û xem heye. Artêşên Moxoliyan ku bi awayekî bêrehmane bajarên misilmanan xirab kirin. Ji ber ku wê demê Kurd û Tirk û Ereb ji hevdu cuda bûn. Xaçperestan dema ku êrîşî bajarên misilmanan dikirin, misilmanan dikirin wê demê Kurd û Tirk û Ereb ji hev cuda bûn lewma êrîş dikirin. Me şerê yekem yê cîhanê ji dest da. Di navbera me de sînor çêbûn, dîwar di navbera me de çêkirin. Me Qudus jî ji dest da. Ji ber ku wê demê tefrîqa hebû. Kengî em ji hev cuda bûn, me şikest anî. Em şikestin. Em bin ketin. Kengî me hevpeymanî pêk anîn, em bûne yek, wê demê me karîbû di dîrokê de pêş ve biçin. Îro niha li Xezzeyê, li Filîstînê di dîroka mirovatiyê de qirkirineke herî hovane û wehşiyane tête cîbicîkirin. Çima? Ji ber ku Tirk, Kurd, Ereb û her weke ku di dîrokê de bûye, Weke dîrokê nikarin bêne cem hev û bibine hevpeyman. Armanca dawiyê ya terorê ew nebû ku Tirkiyeyê parçe bike. Hêza tu kesê têrê nake Tirkiyeyê parçe bike. Lê belê em mijûl kirin. Û wisa kirin ku zeman ji dest me biçe û gelek ziyanên aborî gihanine me, enerjiya me xerc kirin. Herî zêde jî di di navbera me de, di navbera Kurd û Tirkan de xwestin ku nakokiyan çêbikin. Kî serket? 41 salan de kî serket? Ew baron û şêfên terorê qezenc kirin, sektora terorê qezenc kir. Yên ku sûd ji xwînê didîtin qezenc kirin. Kurd û li ser Kurd û Tirk û Ereban yên ku lîstukê wan yên qirêj hebûn qezenc kirin. Niha îro vê lîstuka qirêj, vê lîstuka qirêj, vê tevgera nakokiyan em xirab dikin û ji holê radikin. Dîrok xwe dubare dike. Îro Kurd û Tirk bêyî ku astengî di navbera wan de hebin, dîsan bi muhabbetê hevdu himêz dikin. Ez spasiyên xwe pêşkêşî Xwedê dikim ku îro ruhê Malazgirtê, îro Hevpeymaniya Qudusê û îro mînaka şerê rizgariyê ji nû ve şêweyê xwe digire.